Vêca xortên delal gotineke halo çêdibe were aqilê we. Yek bêje ez ji Rebbilalemîn fihêt nekim çima ji evda fihêt dikim. Ma min nabînê da wextê ez guneh dikim. Wextê ez wilo fihêt nekim û ez herim ji xelkê fihêt bikim wela mana wê ez munafiq im xort wilo nefikira. Ebeden ev tefkîr ne rast e. Çima? Ez ji we re du mîsala ênim. Yek jê wextê ev xort di nav xelkê de gunehekî dike. Nav keçika de digerê an ew keçik nav xorta de digerê. Heneka dike kenê û bi hev re derkevine meqahiya, met'ama û xwarin vexwarin bi hev re û ken û henek. Heyata xwe ya xortanî bi wî şeklî derbas dike. Îro ev keçik yan ev xort li xwe vegerê bêje ez ê li Xwedayê xwe vegerim. Hingî yê li dora wê çêdibe wextê bihî dîtibin berî niha tiştê kirîn dîtibin wê ew heta deh bû tê li vê dê û nav lapê vî de û nav destê vî de û yan ev keçik nav destê te de bû û tu nûka ji me re tê wela min tobe kiriya. Însan lo nava xwe de dibêje yaw ez ji gunhî vegerim jî nav xelkê de dîsa nefsê Heletê ez ê Bûlo meşhûr bûme, navê min Bûlo derketiye. Vê carê êdî nema li tobê divegere, yanî na fikirê li tobê vegere. Vê car ji bo xatirê ew tişt me re çênebê, çi bikin? Nihê me bila veşartî bin. Heger min xeletî ki tê hebê, ne mana wê em berê xwe bidine guneha û veşartî. Na. Lê gunhekî bi serê min ho werê, bila min ho nav xelkê de bela neke. Ji ber çi? Ji ber ku ev îdafeten îla ku min berî niha ew guneh kiriye, îdafeten ji vê re gunehek dî jî dikeve vê dewrê de, ew jî mucahera bisû, jî ji gunehê mezin e. Mucahera bisû yanî ez vî gunehî elenen nav ber çavê xelkê dikim. Li ez li ber çavê wa rehber im. Rabe wextê min dibîne, dibîne ez vê herekê dikim, dibê ew ez jî wilo kim. Wextê ev dike mana wî tiştek tê de nîne, ne guneh e, ne heram e. Ji wextê ew dike hema çi cewabê li pêşiya Rebbilalemîn bide ez jî wê cewabê dim. Tişteke wilo di aqilê we re derbas dibe. Wilo guneh di nav xelkê de bela dibe. Îca birayên ezîz divê em vê rêyê li xwe nevekin ji bo xatirê Em nebine sebeb ji gunhê xelkê dî re. Sibe di roja qiyametê de deftera me pêşiya me derkeve heyran ya Rebî me evqa guneh nekirina çilo û lo evqa ser me hatine nivîsandin. Gunhê wî jî tê nivîsandin û yê çav li wî jî kirî jê re tê nivîsandin.